Bi hezarê salan jin hatiye kolekirin, pişaftin, tinekirin, qirkirin û dagirkirin. Bi destê sîstemên zayendperest, olperest, netewperest û nejetperest ku jinê ji nedîtî ve dibînin û li gorî bercewendiyê xwe bi kar tînin. Bi hezarê salan jin wekî mete hatiye dîtin û hesibandin. Bê deng û bê reng di jiyanê de hatiye hiştin û paşguhkirin. Bê rol û misyan di civakê de hatiye fetisandin. Ji ber vê civak di dirêjahiya dîrokê ve bi yek alî, yek fikir û yek zihniyetê hatiye birêvebirin. Ev jî bûye sedema çînetî, zordestî, xizanî, qirkirin, birçîbûn, şer û pevçûn, li gel wê pişaftina çandan û dagirkirina civakan û bi taybet netewa jin. Ji ber ku ev sîstemên kaptalîst û desthilatdar baş dizanin wê bi azadiya jin, cewherê jin û zanista jinê dika desthilatdariya wan bikeve metirsiyê û ji holê rave. Ji ber wê bi hemû rê û rêbazan şerê jinê dikin û hewl didin ku koletiya xwe li ser berdewam bikin. Ji ber ku bi koletiya jinê civak hemû kole û bindest dibe. Ji ber vê jî ji salên dirêj ve jinên pêşeng di çiyayên azad de ku ji bo azadiya xwe, hebûna xwe, nasnameya xwe, wekheviya zayendî û azadiya gelê Kurd û mirovahiyê têkoşîn dikin û li ber xwe didin, tên armancgirtin. Her wiha di şoreşa jinê de di Rojavayê Kurdistanê de careke din bi destên dewleta Tirkî dagirker û hevkarên wê jinên berxwedêr û leheng tên armancgirtin. Ne tenê di Rojavayê Kurdistanê de lê belê di her çar parçeyên Kurdistanê û cîhanê de û bi taybet serhildana Jin Jiyan Azadî ku çirûska xwe ji Şoreşa Rojava girt. Piştî kuştina keça Kurd Jîna Emînî ku bû qurbana vê sîstema zayendperest, hewl dide bi ferzkirina lixwekirina dismalan mejiyê jinan tarî bike û bê rol bihêle. Lê belê li hemberî van kiryaran jinên Rojhilatê Kurdistan û Êranê rabûn ser piyan û şoreşa Jin Jiyan Azadî bi fikr û felsefeya Rêber Apo dest pê kirin û belavî hemû bajarên Êranî kirin. Ne tenê Êran lê belê ev slogan cîhanî bû û bû îlham ji hemû jinên cîhanê re. Her wiha nerîna Rêber Apo tekez kir ku sedsala 21ê wê biba sedsala azadiya jin. Ji ber vê bi dehan jinên ku rabûn ser piyan û li hemberî sîstema Îranê serî hildan hatin girtin û cezayên darvekirinê li ser wan hat birîn. Mîna Zeyneb Celaliyan, Bexşan Ezîzî, Şerîfa Mihemedî û bi dehan jinên ku li hemberî tinnekirina jinan têkoşîn didin meşandin. Li Li Başûrê Kurdistanê armancgirtina jinên rojnamevan wekî Heval Gulîstan Hîro, Nagîhan Akarsal, li Parîsê Sakîna Cansiz, Evîn Gûyî, Li Bakur bi dehan jinên parlamenter ên ku pêşengtiya civakê bi zihniyeta jin û li hemberî zihniyeta zilamê serdest ku heta zarokên mîna kulîlkên biharê narîna delalî bi destên vê zihniyetê ji jiyanê hat qutkirin. Li Rojavayê Kurdistanê Hevrîn, Zeyneb, Jiyan, Tolhildan, Rîhan Amûdê, Yusra Derwîş, Xalîde Mihemed, Sîwan Fatimê û her wekî dî li hemberî vê zihniyetê tîkoşîn û berxwedan kirin û şehîd bûn. Her wiha jinên Efxan û Hindistanê bi dirûşmeya Jin Jiyan Azadî serî radikin û li ber xwe didin. Em jî wekî Kongira Star di Rojavayê Kurdistanê de duyemîn salvegera şoreşa Jin Jiyan Azadî silav dikin û hemû şehîdên ku di vê oxirê de şehîd bûn bi minetdarî bi bîr tînin û soz didin ku em şopa wan berdewam bikin û xewn û xeyalên wan pêk bînin. Em bengewaziya hemû jinên azadîxwaz, rêxistinên jina û hemû jinên ku ji bo azadiya xwe têdikoşin piştgiriyê bidin kampaniya ji darvekirinê re na, jê azadiya an jiyana azad re erê. Her wiha piştgiriyê bidin kampaniya azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û pirsgirêka û çareseriya pirsgirêka Kurd ji ber ku encex teza Rêber Apo dikare bibe kilîta çareseriya hemû pirsgirêkên ku mirovahî û di serî de jin jiyan dikin. Her wiha ev sîstemên qirker tu carî nikarin bi dîlgirtin, îşkence û biryarên darvekirinê meşxeta bilindkirina asta têkoşîn û berxwedanê bihêlin gavan bi paş de bavêjin. Berova jî wê em ê asta têkoşîn û berxwedanê bilind bikin û şoreşa Rojava bikin malê hemû jinên cîhanê. Şehîd namirin, jin jiyan azadî, bimre îxanet, bijî Rêber Apo. Jin jiyan azadî, jin jiyan.